Qusûrê nenêrin, pêkeniyan de carê hin kelîmê argo jî em diaxivin. Pêkeniyê yanî pêkeniyê me ya Kurdan e, kultura me ye. Tu tam neaxivî qîmeta pêkeniyê namînin. Pêkeniya me îro jî divê deng ji alî kûnê ve tê te. Li ser kê? Li ser însanên tu dibêjî navê jî fehm nakin. Tu rastî didî pêşiya wan jî bawer nakin. Li ser wan tê gotin. Divê merivek hebûye du jinê wî bûne. Jina mezin ne baş bûye eger mêrik jê hez nekî. Mêrik hero destê xwe bilind kir ya Rebî tu ruhê wê bistînî, ya Rebî tu vê jina hanê ruhê wê bistînî min jê xelas kî. Eyb dibe berd jî zarê wê jê hene. Jinik ro ro bi ro emrê wê dirêj dibe. Nexweş jî namire. Ji merivekî re dibe heyra divê ez nizam çi hakim xwe ji vê jinanê xelas kim. Divê çara wê heye, divê li filan derê ziyaretekî heye. Meriv wextê çi ser wê ziyaretê dua dike, tu çi duayê bikî Xwedê wî duayê te qebûl dike. Yaw divê Xwedê ji te razî bike heta na çima nedigot? Wele ez hima biçim. Hema berê xwe di ziyaretê pezek jî dibe ser ziyaretê şerjê dike, dike qurban ziyaretê re. Hin feqîr fuqare û misafirê hatine ziyaretê wê derê dike li wan belav dikin. Berê xwe di mal tê. Berê xwe di mal tê. Nêzikayê didi malê dinêre ku ay gundî derê mala wî ne diçin tênê. Ji dûr va diqêre divê lo filan kes o xêr e hûn çima derevin ber derê me? Hûn çima diçin mala me? Çi bûye? Ê ew ê cîran jî diqêre divê jina te mir, jina te mir, jina te mir. Wey mêrik tê ziyareta Xwedê ji te dê bavê te razî be yaw divê ev çi tiştekî mukemel bû. Ez hê hê ji cem te natim mala xwe dua qebûl bû ji ya Rebî şukr ji te re ez jinikê xelas bûm. Tam tê ber derî bala Xwedê jina wî ya mezin ji hundir derdikeve. Jina wî ya mezin ji hundir derdikeve ji ew ê cîran divê kuro te got jina te mir jina min wey sax e. Divê jina te ya piçûk mir a piçûk mir ew jî jina te nine. Aha mêrik divê Xwedê dua ters qebûl bûye. Hema cîda dizvira çi ser ziyaretê. Divê ziyaret û ziyaret û deng ji alî kûrê ve tê te. Yaw miştera got çi te çi dayik. Me got dua ke bira Xwedê jina piçûk na a mezin bikuşe te ters kirî jina piçûk ma deng ji kûrê ve tê te tu deng ji kova seh dikî. Îja wele ê deng la çiwan jî meriv cana ji wan re wisa divê bi kurdî eger kelîme argo be jî qisûrê nenêrin lê di cemaeta de min pir dîtî mezina ji piçûka re gotinin. Deng ji kova tê te tu çima fehm nakî. Niha jî di warê siyasî de jî wisa ne. Bi xwedê tu dikî nakî hin însanên me fehm nakin. Tu awa rastî digirî dikî orta çavê wan tu dikî hundirê çavê wan jî dîsa fehm nakin. Meriv dikare ji wan re jî wisa bêje. Hêvîdar im bi dilê we be, bimînim xêr û xweşiyê de.